Li dema ku netewaniye girtî welatên peywendîdar kar li ser dosyeya Sûriyeyê dikin, bi mebesta civandina hemî aliyên nakok li ser masa guftûgoyan ji bo gihiştin bi çareseriyeka siyasî ji krîza Sûriyeyê re bi taybetî Kongreyê Cenêv 3, Kovara Foreign Policy ya Amerîkî belgeyeke nehênî bi dest xiste ku tê de diyar dibe netewaniye girtî wê nikaribe tûrê keftineka aştiyê ku wekû encame ji Cenêv 3 derkeve bicî bike. Ew belge dibêje netewaniye girtî nerehetiya xwe ji karînên xwe ji bo bidawîanîna krîza Sûriyeyê re diyar dike ku eger heye nikaribe şerra westîne bi sedema pirbûna grûpên çekdar û yên tîroristî li Sûriyeyê. Di wê belgeyê de baltê kişandin nekûşerê navxwe û pêşketinên siyasî di derbarê krîza Sûriyeyê de diyar dikin ku palpiştî bi hêzên navdewletî yan çavdêrên navdewletî şêweyekî neguncaw e ji bo rawestandina şer li Sûriyeyê. Ew jî bi sedema metirsiya rewşê li ser hêzên aştî parêz yên netewaniye girtî li ser erzê. Di beşekî din yê wê belgeyê hatiye ku welatên cîhanê yên bihêz û yên peywendîdar bi krîza Sûriyeyê ve naxwazin bi vî erkî rabin bi awayekî ciddî. Herûha metirsiyeke ji aliyê grûpên tundrew yên ku wê di danûstandinên siyasî de werin dûrxistin heye. Ev di demekî de tê ku Kongreyê Cenêv 3 di van rojên bê de wê dest pê bike û şanderê navdewletî bo Sûriyeyê Stephen de Mistura civînên xwe bi şandên amade re dest pê kiriye. Menal Mihemed, ARK.